Silav roj baş hevan nûçe hene me amedekirine dixwazim ji were pêşkêş bikim hema basa Tom Barak bikin lê beriya wî niha Tom Barak elbet wezîfa wî ya nû heye hem li Sûriyê hem li Iraqê beyanateke wî pir ecêb heye beyanata wî temamen ji bo parastina Sûriye, Iraq û Tirkiyeyê dijî Kurdan e dibe em cî bidin vê yekê em Tom Barakê xwe nas dikin lê ji vir û pêve kîjan feleketan wê bikaribe bîne serê Kurdan ew mühîm e. Acayip rewşe em tê dane. Tabii ev ne mesele Tom Barakê keseyetiyekî ye lê mesele siyaseta Amerîkayê ya li rojata navîn e tê de ciyê Kurdan gelekî mühîm e. Ciyê Kurdan heye tune ew jî mijara nîqaşî ye. Hevseroka Rêveberiya Tekîliyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed li Helebê bi Sekreterê Giştî yê Hevbendiya Niştimanî ya Demokratiya Sûriyê Ehmed Erej re ceviya. Aliyan rêbazên xwedkirina tevkariya niştimanî, meseleya dosyeya mafên çandî, giringiya fermîkirina wan di nava destûra bingehîniya Sûriyê de nîqaşkirine. Ev çend rojan li ser hev û du Hevseroka Tekîliyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed li Helebê ye. Piştî serdana xelkê Efrînê du Hilal Ehmed li Helebê serdana hevbendiya niştimanî ya Demokrata Sûriyê kir. Ji aliyê Sekreterê Giştî yê vê hevbendiyê ve hate pêşwazîkirin. Jêra dibêje Ehmed Erej. Kî ye, çi teva ye, ji Kurda hez dike nake ew meselekî dine. Hevbendiya Niştimanî ya Demokrata Sûriyê di derbarê hevdîtinê de daxuyaniyekî weşandiye dibêje her du aliyan yanî wî İlham Ehmed re di hevdîtina wan de rêbazên xurtkirina tevkariya niştimanî, mekanîzmaya entegrasyonê, avakirina lehevatinan, di nava hêzên siyasî ya Sûriyê de nîqaşkirine, dosyeya mafên çandî nîqaşkirine, giringiya fermîkirina van dosyeyên çand û kültûrî tê de perwerdekirin heye tunê behs nakin. Çand û kültûr çi ye? Perwerdeyî nebe çand û kültûr mana xwe çi ye? Wekî din ev giringiya xebata siyasî ya aştiyane jî weke dergehekî bingehîn ji bo aramî û sepandina maf û azadiyan hatiye destnîşankirin. Her du aliyan li ser giringiya diyaloga di navber hêzên niştimanî de xurtkirina lehevkirinan nîqaşkirine. Ev yek piştgiriyê dide çareseriya siyasî, piştgiriyê dide avakirina dewleta hemwaletîbûna wekhev û serweriya qanûnî. Ya hemwaletîbûna wekhev heman no meselekî xeter e. Ez vîya ema nûçê xilas kim jara pêş binêrin. Hemwaletîbûna wekhev li Tirkiyeyê ji tê gotin ez qet hez nakim ji vê gotinê. Eşit yurttaşlık li Tirkiye navê wî. Eşit yurttaşlık hûn zanin çi ye? Yani her fert li hember qanûnan wek hebe. Ya li her derê dunyayê wisa ye. Tu Afrikiyekî, Hindistaniyekî bînî Tirkiye jî tu mafya rûniştinê bidivî jî li hember qanûnan mafê wî û ê hemaletiyê Tirkiye wek hebe. Veya tiştekî însanî ye veya neheqe tu vîya nikarî li vî heqî bigerî. Veya tiştekî weke nan û av e mesele ne ye we? Tiştek ku em lê digerin ne eşit yurttaşlık e. Tiştek ku em lê digerin naskirina mafê netewî ê Kurdan e. Em li vîya digerin. Êdî em behsa wekheviya netewan jî nakin. Çima? Ji ber ku anha li Tirkiye wekheviya Türk û Kurdan ji xwe çêbîye. Di mesela bêedaletiyê de wekhevî çêbîye. Di mesela zulmê de wekhevî çêbîye. Ji ber ku rêveberiya desilat, despot ya ku anha li ser hukm e bi aynî awayî zextê hem li Kurdan dike hem li Türkan dike. Yani wekhevî pêk hatiye. Êdî em li wekhevî jî nagerin. Na. Em li edaletê jî nagerin. Em dibêjin tamam desilatariya ku zulmê dike bila hilweşe ê lê werin em mücadele bikin. Na. Bila ev desilatarî bimîne lê bila demokrasî çêbibe. Bi vê desilatariyê, bi vê îxtidarê demokrasî nemimkün e. Nemimkün e. Yani tu nikarî ji ga şîr bidoşî. Yani nemimkün e. Tiştekî nebe nabe. Ji ber vê yekê em li çi digerin mafên netewî ê Kurdan di destûra bingehîn a Sûriyeyê a Tirkiyeyê ya Iraqê de tê bicihîkirin nayê bicihîkirin. Di pratikê de tê pêkanîn nayê pêkanîn. Em li vîya digerin. Yani mafê netewî ê Kurdan çi ye? Serweriya geografîk,
serveriya siyasi, serveriya askeri. Yani Kurd bixwa xwe rêve bibin. Ew qas. İşê me bi Tirka tune, işê me bi Ereba tune ye. Yani ew çeteyên ku îro Şam xistine destê xwe, Şamê çawa bi rêva dibin, Sûriye çawa bi rêva dibin, ew hinekî problema wan û milletê Ereb ê Sûriyeyê ye. Kêfa wan ji hev re tên nayên bila hevûdû biguherînin. Bila li hember rejîma xwe rabin hilweşînin. Li Tirkî jî bi vî şiklî ye. Bila milletê Tirk rabe rejîma ku begem nake, naacîbîne bila hilweşîne, wî şê wan e. Ama ême li Kurdistanê em dixwazin hakimê coğrafya xwe bin, em dixwazin xwe bi xwe bi rêve bibin. Baş xirab, Hesto Hüsû bi rêve bibe, Ayşe Fatma bi rêve bibe. Ne mesele. Em hakimê herema xwe bin. Eva ye rêz û hurmete ji bo milletê me cîran jî. Em nikarin xwe bikin bar danî ser pişta wan werin me bi rêve bibin. Ya tiştekî wisa dibe. Ji ber vê yekê hemwaletîbûna wekhev ji bo me Kurdan derbas nabe. Yani hevalê me ê siyasî van gotina wextê ku bi kar tînin ji kerema xwe re hinekî baldar biniya. Heqetên baldar biniya. Hemwaletîbûna wekhev nabe, nabe, nabe. Eşît yurttaşlık ne ji bo me Kurdan e. Ew ji xwe divê çê bibe. Ev camerî ku em bas dikin Ehmed Ereç, Serdana İlham Ehmed wekî gavekî girîng ji bo pêşxistina pêwendî, diyaloga di navbera hêzên siyasî yên Sûriyê de destnîşan kiriye. Aniye ziman ku divê hevgirtina civakî di çarçoveya projeyekê niştimaniya giştî de were xurtkirin. Niha em basa Tom Barak dikin. Tamam, Tom Barak ev şexsê ku em dibînin anha li ser ekranê ew ê aliyê herî rastê vaya hinkî hatiye rojlata navîn, hinkî bûye sefîrê Amerîkayê ê Tirkiyê, balyozê wan e, sefîrê wan e. Yani berpirsiyarê Amerîkayê ê Tirkiyeyê û ji Sûriyê jî berpirsiyar e. Anha Donald Trump wezîfeyekê nû daye. İja Iraqê jî lê zêde kiriye. Wê rojê gotin ji wezîfê hatiye girtin em çabûn. Me got tamam. Dîsa jî em şa nebûn tişta ku kiriye ji xwe. Anha bûye berpirsiyarê siyaseta Amerîkayê ya li Iraqê jî. Rabiye çi dibêje? Dibêj bo me tişta esas ew e Türkiye, Irak, İran, ne İran, Irak, Suriye, Türkiye li wê derê di siyaseta wan da aramî hebe, dewletên bihêz bin. Ez ji we re nûçeyê bixwînim, nûçe bixwînim. Felaket tiştekî ye. Yani ecayîb tiştekî ye. Hebûna Kurdan red dike. Tunê ye. Or û baweriyan red dike. Kêmeneta wan red dike. Serweriyê, hakimiyetê tamamen dixeze destê dewletan. Veya nelgor menfaetê me ye. Tom Barak xirabiya ku li Kurdan kir li Sûriyê, anha li Kurdan dike li Iraqê. Dibêje veya siyaseta me ya Amerîkayê. Ya çawa mümkün e ku siyaseta Amerîkayê li rojata navîn li gor menfaetê Tirkiyê be? Ka pêvajoya ku me li Tirkiye Bakurê Kurdistanê daye destpêkirin me digot xey li hember siyaseta Amerîkayê. Na tiştekî wisa tune ye. Siyaseta Amerîkayê û pêvajoyê ku em di nav de ne resmen paralel dimeşe yani. Ev çawa lîstokê yani. Yani niha ana hêdî me rû fehm dike yani. Ev mesela entegrekirina pêşmergeyan ya nava artêşa Iraqê manewî çi ye me rû nûfehm dike. Tamam, Tom Barak hatiye tiştek ku li Sûriyê kiriye wê li Iraqê jî bike. Ew qas hêsan. Dibêje ji bilî artêşa Iraqê bila esker meskerekî din tune be. Asayîş masayîşekî din tune be yani. Çi hebe divê hemî girêdayê merkezê be. Ji bo em bikarbin kontrol bikin. Hevan no. Tamamen. Ji kerema xwe re weşanê veacî bînin, pêş bixin, bibin abone. Êdî çara me nemaye. Qet nebe qene bila kanala me pêşkevem çi bikin yani. Qene bila dengekî me hebe ya. Hakikaten. Heval dibêjin ecibandin hindike. Tamam beacî bînin, pê lê bikin ji kerema xwe re. Yani tiştekî zêde ji we nayxwestin. Yani beacî bînin ma tiştekî ji we kêm dibe tu xwe de ya. Te ka em dostê hevin, hevalê hevin. Pê lê bikin beacî bînin. Qene dengê me hinek zêdetir biçe pêşiya xelkê yani. Tiştekî em hêvî nakin. Yani bi vê weşanê em ne dibin popüler, ne em mezin dibin, ne em piçûk dibin, ne jî em dibin milyoner, qet nabin tiştekî jî. Weşanekî ye, em tê de ji xwe re li dunyayê çi diqewime, çi naqewime, çi tê serê milletê me, em hinekî dixwazin
bi milletê xwe re parve bikin. Yani hûn jî hinekî biacîbin, hinekî destek bidin. Yani xweş dibe, baş dibe yani. Yani rîcayekî me ye yani. Ma dünya xira nabe. Meriv hinek destek dide hevî yani ya. Tiştî wisa dibin, ev hevkariyê normal e, hevan mala we ava. Nûnerê Amerîkayê Sûriye û Iraqê Tom Barak çi dibêje? Aramiya li Tirkiye, Sûriye û Iraqê wê aramiya Rojhilata Navîn be. Tom Barak diyar kir ku welatê wî ji bo vê armancê zextê dike. Balyozê Amerîkayê Tirkiye, nûnerê Serokê Amerîkayê Karûbarê Sûriye û Iraqê Tom Barak li ser hesabê xwe X'ê daxuyaniyekî belav kiriye. Barak di daxuyaniya xwe de dibêje li gorî nêrina wan kesên ku ji mêjveyê li Şam, Anadolê lêkolîn kirine, Iraq, Sûriye, Tirkiye wekî xalê stratejîk dimîne. Yani ji bo me başî rehetiya serweriya van hersî dewleta ji bo me pir mühîm e dibêje. Aman perçe nekin. Aman bêhuzûriyê dernexin. Yani em Kurd wextê dewa mafê xwe dikin em bêhuzûriyê derdixin. Yani em wana aciz dikin. Dibe nekin. Yani Amerika piştgirî nade Kurda ji were bêjim. Na wellahî nade. Aramiya Rojhilata Navîn bi aramiya van hersî welatan ve girêdayî. Nûnerê Amerîkayê her wiha destnîşan kir hevsengkirina van hersî welatan pêwîstî bi yek xala pêwendiyê bi zexteke domdar ya Amerîkayê heye. Barak diyar kir divê ev hevsengî cudahiyên eşîrî, olî, mezhebî derbas bike. Yani divê li van hersî welatan tu meseleyekî eşîrî, olî, mezhebî tune be probleman dernexin. Di beşekî din ya daxuyaniya xwe de dibêje armanca vê erka hestiyar ya ku Serok Donald Trump girtiye ser milê xwe. Ew e birêya tevlîkirina aliyên cuda di nava çarçoveyeke rêk û pêk û berjivendiyên hevpar de alîkariya herêmê bike da ku bigîjîne xweşguzarîneke hevpar. Yani eger merû tercüme bike dibêje çiqas aliyên cuda hene em tevlî merkezê bikin. Li başûr niyeta wan ew e pêşmerge tevlî merkezê bikin. Wekî li Sûriye. Donald Trump doh li ser hesabê xwe daxuyaniyekê belav kiribû. Gotibû wî erkê Tom Barak ê wekî nûnerê Amerîkayê Sûriye dirêj kiriye. Her wiha anha ew êdî nûnerê Amerîkayê ji karûbarê Iraqê jî berpirsiyar e. Ne tenê Sûriye, ê Iraqê jî. Tom Barak gulana 2025 wekî nûnerê Amerîkayê karûbarê Sûriye hatibû erkdar kirin. Erkê wî ji bo salekî bû, lê paşê jî hatibû dirêj kirin. Merûv jê fehm bike hevan. Tom Barak berpirsiyarê siyaseta Amerîkayê ya li Rojhilata Navîn e. Dixwaze Iraq bibe hêzek û bikeve destê yek rêvebiriyekî. Dixwaze Tirkiye bikeve destê yek rêvebiriyekî û çiqas milletên li Tirkiye, Iraq û Sûriye hene dibe kontrola wan di destê paytexta be. Yani xweserî jî nabe. Ji ber vê yekê siberoja Başûrê Kurdistanê di xeteriyê de ye ji were bêjim. Kurd vê rewşê red dikin. Di demên pêş me de ez bi xwe fikra min ew e hûn ê binêrin. Sibê du sibe şarekî navxweyî li Sûriye çêdibe. Sibê du sibe şarekî navxweyî di navbera Ereban de li Iraqê çêdibe. Hêzên eskerî yên Kurdistanê wê bibin yek. Hêzên gerîla xwe fesih nakin. Hêzên pêşmerge wê hêza xwe hinekî zêdetir bikin. Ew ê tekîliya xwe bi hêzên gerîla û qesedêra zêdetir bikin. Ez dibêjim li Sûriye şerê navxweyî mecbûrî ye. Bi vî şeklî nabe. Aniha hêzên Daişê xwe ji nû ve bi rêk û pêk dikin. Colanî ji xwe re weke dijminê sereke dibînin. Daîş wê li hember colanî serî rake, şerekê navxweyî çê bibe di navbera Erebên Sûriyê de. Kurd mecbûrin vekişin herêma xwe xwe bi xwe bi rêve bibin. Dîsa xwe biparêzin. Kurd mecbûrin hem li Bakurê Kurdistanê hem li Sûriye li Rojava yani hem li Başûr li temamê Iraqê û yê Rojhilat jî ji xwe kevşê. Kurd mecbûrin hêza xwe ya eskerî, siyasî, rêxistinî her tiştî bikin yek. Tu çara Kurdan tune. Wextê ku Kurd bûn yek
خواکرم پروبلم دانین سر ماسا رجلاتا ناوین او توم باراکی که آنا هاتیش بو پروبلمان در بخه سیاست آمریکای مجبور کردان برچوان بکنه دولت ترکیه مجبور کردان برچوان بکنه نبه نابه ایمه عادت که من کردان هیوانو ام خناکم پروبلم ام پروبلم چاره سر دکن یا پروبلم چما چاره سر دکن چاره سر کردن پروبلم روشلاتا ناوین پروبلم عرب و ترکان و شریوان نافخوایی مسئله وان مایه سر مه ام دوی خواه بکن پروبلم ام چاره سر نکن جبو که دنیا ما ببینه حتی دنیا ما نبینه حتی که ام نبین پروبلم ما چاره سر نکن ev yeke vanna ji ber vê yekê hêviya min ji me hekî berê zêdetir bûye çima ji ber ku ez probleman dibînim dibînim ku problem gav bi gav ber bi me hatê wextê ku problem ber bi me werin rehabet ji ortê radibe em mecbûrin êdî li hev binêrin nakokiyên di nava xwe de dayînin aliyekî û xwe bikin yek mecbûrin çara me tune yani. Yani ez divê qenaatê de me eger em li ser vê fikrê bidomînin ez dibêjim qey em ê bi ser bikevin. Ji aliyê psikolojîk ve jî hûn xwe hazir bikin. Çawa xwe hazir bikin mirov? Binêrin. Mirov hem rojnameyê xwe, televizyonê xwe, çapemeniya xwe ji niha ve ji bo rewşên awerte hazir bike. Li Iraqê, li Sûriyê di navbera Ereban de şerê navxweyî derdikeve Kurd divê tedbîrê xwe bigirin. O qas. Xuya ye yani mirov dibîne yani. Ji ber vê çünkü problem tê ber bê me va. Wextê ber bê me va ji bo em xwe biparêzin qet dikin yek. Garantiya me parastina netewa Kurd e. Ji ber vê yekî dî ez li ew ê nagerim. Di destûra bingehîniya Sûriyê de mafê Kurdan were bicî kirin, were garantî kirin yan na li Türkiye destûra bingehîn de mafê Kurdan were garantî kirin yan na qet qîmeta wî nemaye. Na. Qîmeta wî nemaye. Garantiya me li cem xelkê nemimkün e. Îro dixe destûra bingehîn sivê derdixe. Ayetê Qur'anê nekî. Sivê derdixe. Hêza te heye tu li hember derkevî. Na. Derxe derdixe. Darbeyekî çê dike dibêje Kurd mir tune. Xilas. Hadi. Herkes bi mala xwe. Ji ber vê yekê hevanna parastina te mihîm e. Ya diplomasiya çi? Diplomasiya Kurdan li Avrupayê. Erê rast e diplomasiya Kurdan li Avrupayê divê ji bo menfaetê netewa Kurd hebe. Diplomasiya Kurd divê bibe yek. Elbet mihîm e çima nebe? Mirov hejmara dostê xwe zêde dike, mirov li Amerîkayê jî li ce mirov biçe Amerîkayê tehdît bike, mirov bibêje ez li hember menfaetê te şer nakim. Berjewendiyên tê rojhilata navîn e dest nadim e. Lê divê tu me bibînî. Divê tu statûya min nas bikî. Tu mafê min ê netewî qebûl bikî, ne di destûra bingehîna xelkê de divê paytexta Kurdistanê tu nas bikî. Paytext çi ye? Merkeza siyaseta Kurdan e. Aniha Kurd, aniha heqeten ji xwe bipirsin. Li dünyayê wextê hêzekî bixwaze bi Kurdan re hevdîtinê pêk bîne ne? Bibêje ya ez milletê Kurd re dixwazim hevdîtinê pêk bînim. Milletê Kurd li ku derê ye? Siyaseta hevbeş ya Kurda li ku derê ye? Merkezek heye tune ye. Tune ye. Merkeza Kurdan a siyasî tune ye. Xelk bixwaze bi te re hevdîtin pêk bîne nikare. Ya keneke heye mesela li Brukselê keneke bikin navenda diplomasiya Kurd. Meclisekî ava bikin eger li Kurdistanê çênabe derve welat meclisekî ava bikin ew meclis bibe nûnera Kurdan. Paytextek Kurdan divê hebe. Meclisa Kurdan li wê derê muhaqqaq divê hebe. Em çima bûne parsek li ber derê meclisê xelkê, em çima bûne parsekê heqê xwe, mafê xwe li ber destûra bingehîniya xelkê. Nabe. Ji ber vê yekî wextê dibêjim nabe,
mantıki de fikrim dibêjin nabe. Partiyên Rojdatê Kurdistanê dibêjin darvekirinê li Îranê rawestîne. Hevpeymaniya hêzên siyasî ya Rojdatê Kurdistanê têkildarê darvekirinê li Îranê daxuyaniyekê nivîskî weşand. Hevpeymaniye diyar kir ku divê mijara tepeserkirina navxweyî li Îranê darvekirinan jî di Konseya Ewlekariya Netewî Yekbûyî de bibe mijarekê bingehîn divê biryarên dijwar li dijî rejimê werin girtin. Yani ev partiyên me ê Rojdatê Kurdistanê êdî hêviya xwe bi xelkê ve bi Netewî Yekbûyî vegirêdane werin pêşî li darvekirinan bigirin dibêje. Pêla nû ya darvekirinê li Îranê taybetî li Rojdatê Kurdistanê bawekî metirsîdar berdewam e. Di nava bangê mirovî û hiqûqî de hevpeymaniya hêzên siyasî ya Rojdatê Kurdistanê yani ew heft partiyên Kurd şeşin heftin nizanim divê derê de daxuyaniyekê nivîskî weşandine. Daxuyaniya wan bi vî şeklî ez hema ji we re bixwînim ka başê em şîrove bikin. Yani siyaseta van partiyên me siyasî li ser zemîneke mantiqî rûniştiye rûneniştiye em bi hev re başê lê binêrin. Ka em pêşî beyanata wan bixwînin. Dewleta tepeserkirinê ya Komara İslamî ji bo veşartina şikestinên xwe yên siyasî leşkerî û ewlehî li Îranê bi taybetî li Rojdatê Kurdistanê pêleke nû ya darvekirin û girtinên siyasî daye dest pê kirin. Hevpeymaniya me bawer dike ku cezayê darvekirinê ji bo kesên ku bi sûjbariyên bêbingeh ên sîxurî ji bo biyaniyan yan şerê çekdarî li dijî rejimê têne girtin di rastiyê de çekeke tolhildanê ye li dijî gelê tekoşer û mafbaz. Vaya tespîtekî ye. Yani İran insana darvetke ev dibêje şerê tolhildanê ye. Yani heyfa xwe digire ji milletan. Diketke devletekî serdest e. Te darve jî dike, te digire davêje hepsê jî, te darvanekê jî li serê çiyayê Kurdistanê gule berreanyet dide. Ne tenê te li kolbera jî dixe. Li her kesî dixe. Li İraniyan jî dixe, li Belûciyan jî dixe. Ev rejim divê hilweşe. Tu nikarî vê rejimê pîne bikî. Bila insana darveneke bes e. Nabe. Ev rejim divê hilweşe. Çara wî tune tekoşîn mücadele divê çarçovê de ancak. Hevpeymaniyê diyar kir ku civaka navnetewî nikare darvekirina bi sedan girtiyan li Îranê tenê wekî binpêkirina mafê mirovan bibîne. Di şûna wê de divê van kiryaran wekî sûçên şer, wekî sûçên li dijî mirovahiyê nas bike, li dijî wan tawanan tedbîran bigire. Hevpeymaniyê di berdewamiya daxuyaniya xwe de ji bo rawestandina darvekirina jî ev bang kiriye. Em bang li Netewî Yekbûyî dikin. Bang li Parlamentoya Ewropayê hikûmetên demokratîk dikin. Zextê bidin ser Komara İslamî ya Îranê. Tekiliyên dîplomatîk bi wê re rawestin. Da ku ew ji ber berdewamiya sûçên xwe êdî were ceza kirin. Yani sûçê xwe rawestîne dewleta Îranê. Hêzên siyasî yên Rojdatê Kurdistanê de aynî demê de bang li netew û partiyên siyasî yên Îranê jî dike. Yeketiya xwe xurt bikin. Bibin yek. Ji bo tekoşînê. Ji bo gelê Kurd jî diyar kir ku ew di wê baweriyê dane ku gelê Kurd rêxistinekirina refên xwe, tekoşîn berxwedana xwe wekî her carê bersiva polîtikayên dewleta Îranê bide. Ya milletê Kurd ê reben wê çawa bersiv bide? Yani ancak hêza lokomotif dikare bikeve dewrê, hêza lokomotif jî insanên şiyar, insanên polîtîze ê civakê. Sedî yek, sedî du bêjî ev hêza lokomotif e. Di civakê de herkes mümkün e bibe şoreşger. Tu ji millet dikarî tiştekî bixwazî. Di vê rewşê de na, li Îranê na. Yani merov guherîn û veguherînên siyasî ancak ji insanên polîtîk dikare bixwaze. Ji bo insanê me jî polîtîze bibin, dibê tu pêşî di nava civaka xwe de, di nava milletê xwe de dawa wî jê re bibêjî. Mesela milletê me Bakurê Kurdistanê ji salên nodî vir ve çawa polîtîze bûne? Çünkü tekoşer, şoreşker ew sedî yek hêza lokomotif dibêjim bi qasî ku li hember dewletê mücadele dikir, ew qas jî di nava millet de bû. Ji bo qezençkirina du însanan şev û roj dixebitîn.
Çıkırın hedi millet politize kirin. Başı çi bu? Başı hedi ne xamuane. İnsan ki çüye, heft insan çüne, ev biye muhalife tekuşine, ev nizanım dur ketiye, edi ne xamuane. Vaya hayfe, vaya zulme, jibo insanın ku beryan ha tekuşyane, cane xedane. Çima tu wisa rahatî wextê ku însan diçin dibin muxalîf yan jî ji tê dûr dikevin, çima wisa tu rahatî? Çima tu ji wendakirinê natirsî? Wenda dikî? Di wextê ku însanê xwe ji dest da, wenda dikî? Hêjmara muxalîfên te ji endamên te zêdetir be wenda dikî? Ma ne heyf e ew xwesa muxalîfê te hene. Ez behsa hêzên Kurdan dikim yani. Heyf e. Çima hemî însanan dibin banekî de, dibin sîwanekî de nikarî bikî yek? Çi kême? Çimentoyê kême. Çimento çi ye? İdeoloji ye. Armanc e. Kîjan armanc? Armanca xeta netewî. Garantî didim we hevando. Eger xeta netewî wekî îdeoloji esas were girtin, yek muxalîfekî namîne. Hemî dibin banekî de têne ceme. Hatta ne tenê Bakurê Kurdistanê, temamê Kurdistanê dibe yek. Derman, çimento ve işi xeta netewî. Piştî êrişên İsraîlê yên tund li ser Lubnanê, İran radgîne ku êdî mayîna li ser masaya danûstandinan bi Washingtonê re, bi Amerîkayê re êdî bêmane ye. Medyaya İranê eşkere dike ku aliyên İranî danûstandinên bi dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re rawestandine. Serokê Amerîkayê Donald Trump diyar dike heta niha bawekî fermî wan ji İranê tiştekî wisa negirtine. Lê Donald Trump îro eşkere kir ku danûstandinên Washington û Dehranê berdewam e, nesekiniye. Ev agahiyê ku hatine ku danûstandin rawestiyane dibe derewin, ê şaşin. Trump nûçeyên li ser rawestandina pêwendiyên weke nûçeyên sexte binavkirin. Hişyarî da Tehranê xwest ku êdî peymanekî bikin di nava xwe de. Donald Trump li ser platforma Truth Socialê çi dibêje? Nûçeyên li ser qutbûna danûstandinên di navber Amerîka û Îranê de ez red dikim, tiştekî wisa tune derew e, nûçeyên sexte ne. Ew nûçeyên sexte yên ku dibêjin Komara İslamî ya Îranê bi dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re çend roj berê dev ji axaftina bi hev re berdaye, nerastin, xeletin. Mijara danûstandinan dibêje baweyekî bêdawî didomin. Beriya 4 rojan, beriya 3 rojan, beriya 2 rojan, doh jî, îro jî danûstandinê me tim bi Îranê re hebûne. Encama van danûstandinan de baweyekî nêz dibêje binêrin çi dibêje. Ji bo demên pêş me dibe kes nizane wê ber bi Kudirê ve biçe. Wekî ku min ji Îranê re gotiye, em niha di demekî wisa de ne hûn baweyekî çi dikin bikin bi me re hûn mecbûrin peymanekî îmze bikin. Hûn 47 salan vê yekê dikin. Êdî rê nayê dayîn ku ev yek wiha bidome. Yani hûn mecbûrin bi me re lehev bikin. Ev daxuyaniyên Donald Trump di demekî de ku li rojhata navîn alozî zêde bûne ji ber şera Îranê û pirsgirêka girtina tengava Hurmuzê aloziyên li herêmê berdewam in. Hewlên dîplomatîk jî berdewam in, da ku rê li ber xurtbûn û belavbûna şer were girtin. Hevalo Donald Trump hûn bawer dikin ku sibê du sibê were Tirkiye. Hakan Fidan eşkere dike. Donald Trump tê Tirkiye nayê Tirkiye. Fidan dibêje dihedîtina telefonî ya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîkayê Donald Trump de lûtkeya NATO ya li Enqerê hatiye rojevê hatiye qisedan. Lûtkeya NATO ya li Enqerê kengê çêdibe heft û heştê tîrmeha pêşiya me. Yani mehekî din wê were li darxistin li Enqerê. Hakan Fidan diyar kir ku Donald Trump anha difikire ka ev beşdarê wê civîna bilind bibe yan na. Di çarçoveya serdana xwe ya Singapurê de Hakan Fidan daxuyanî ki daye Bloombergê dibe bi qasî ku em zanin
Donald Trump gotiye erê ez ê were Enqereyê tevlî bibim. Lê dîsa jî deqa dawiyê de çi dibe em nizanin. Erdoğan û Trump di van demên dawiyê de çend caran bi telefonê axifîne. Trump di her hevdîtinê de niyeta xwe ya beşdariya lûtkiya NATOyê ya li Enqereyê aniye ziman. Ew e. Di derbarê pêvajoyê de hevan me basa vêya kiriye ji aliyê dewleta Tirkiye ve tu pêşketinekê ciddî tune ye. Hê jî Tirkiyeya bêterör tu tiştekî ku aniha merov bikaribe pê bawer bike tune ye. Dewleta Tirkiye tamamen li dijî gotinê xwe tevgeriya. Ew Dewlet Bahçeli roja ewil çawa ku derket got eger Öcalan heqeten bankla rêxistina xwe bike ku xwe fesh bike û çekan dayine soz em ê mafê hêviyê bînin cih û em ê rê bidin ku ew were meclîsê biaxife. Öcalan gotinê xwe anî cih. Bankla rêxistina xwe jî kir, çîcab jî kir, çîcab bû kir lê Dewlet Bahçeli aniha bêbext derket, sextekar derket. Xwedî li gotinê xwe derneket. Kî çi dibêje bila bibêje. Madem tu radibî ser navê dewletê ew qasa berradê xwe didî forsan davê jî tu dibêjî bila habikê em ê jî wisa bikin. Divê maneyê ku erka te tune ye. Tu hiçî. Gotinê te derbas nabin. Tu ne serokî. Dewlet Bahçeli sextekar derket. Aniha jî rabiye hemî armanca me çeye çitine Tirkiyeyekê bêterör e û bila Öcalan erka xwe heta dawî bîne cih paşê jî û bila hepsê de bimîne. Ma tiştekî wisa dibe? Henekê xwe milletê Kurd dike. Bi rûmeta milletê Kurd dilîze, hêviyê milletê Kurd dilîze. Hevalê me jî hema dikevin ser wê rê, di wê çarçove de beyanatan didin. Yani bi vî şeklî carekî din derket holê ku dewleta Tirkiye ne ew dewlet e ku merû bawerî bi sozên wê bîne. Cîranên me mixabin, cîranên me ji mirovên sextekar pêk hatine. Perwerda wan û usûla wan û her tiştê wan keseyetiya wan kiriye sextekar. Ji berê ve wisa ne. Ma em wekî milletê Kurd em li menfaetê xwe digerine. Ya menfaetê me li cem dewleta Tirkiye hebe. Em çima bi wan re nejîn? Ama menfaetê me li cem wan tune ye çünkü di hiş û mejiyê wan de tunekirina me heye ya. Yani tiştê ku ji bo qewmê Tirk dixwazin li Qibrîsê û li cem Türkmenan tu tiştekî ji bo Kurdan naxwazin. Aniha derdê wan li rojata navîn Kurdan tamamen bihelînin, entegre bikin, asîmîle bikin, tune bikin di nava dewletên dagirker de. Ma niyetekî wisa dibe? Ka me got em qewmekî ne, ka me got em milletekî ne, em 5000 salî vir ve hatine, em berhemên tarîxî ne, divê em werin parastin. Ya yek kevirekî du sê rêz nivîs li ser be ji bo parastina wî kevirê dünya dikeve nava cehdê hewldanan ji bo parastina wî kevirî ya. Em milletê Kurd ew qasa kevnin weke netew. Em nakin qasî wî kevirî jî ya. Heqeten ya. Ya. Mesela herin kitabeyekî kevin bibînin ku nivîsên 2000 sal berê 3000 sal berê hatibûne nivîsandin. Ya ji herin girê miraza ya, girê mirazan hatiye dîtin, ne wê derê. Hebûna milletê Kurd bi qasî girê mirazan bi qîmetin ne li ber çavê dünyayê jî, li ber çavê milletê Tirk û dewleta Tirkiye jî. Zimanê me ji holê radibe. Dewleta ku em bacê didin, jê re eskeriyê dikin, jê re xizmetê dikin, xizmetê li me ve nagerîne. Perê me didize dibe Tirka û bi perê me hewl dide me entegre bike, me asîmîle bike. Vaya dizînine çi ye? Dewleta Tirkiye perê elewiya ji wan digire, dibin navê bacê û vergiyê de, ama dibin navê Diyanetê de xizmetê li wan ve nagerîne.
Perê Elewiya didizê dixe xizmeta Sünniyan. Perê Kurdan didizê dixe xizmeta Türkçîtiyê. Dewletekî dize. Çewat karî çavê xwe bigî li van tiştan. Ez Kurdim, baca xwe didim dewleta xwe, di berdê Lewedê jî xizmetê dixwazim ya. Ew qasa rehet e yani, hêsan e. Îja em weke netewekî ew qasa kevin ji 5000 salî hatine heta îro, zimanê Kurdî ew qasa kevne hatiye heta îro, bi qasî kevirekî qîmeta vî zimanê me tune ya. Kitabeyekî li ser tiştekî hatiye nivîsandin bi qasî vî qîmeta me tune ya. Qîmeta zimanê me hebe ya. Ne tenê dewleta me, Amerîka jî, dewletên din jî, Ewropa jî, ew saziyên parastina dîrokê hene, ew biketina devrê bigotine ya. Zimanekî ew qasa tarîxî heye. Em çawa dikarin rê bidin ku ev ziman wan da bibe ya? Veya dijî mirovayî ye. Veya dijî exlaqê dîrokê ye. Em vî zimanê biparêzin. Ez zanim û çi dibêjin. Ez zanim navû dibêjin ya em dev ji xelkê berdin. Em çi qas difikirin van tiştana weke milletê Kurd. Û mafdar rast e. Rast e. Rast e. Kurdê me dîroka xwe bi Tirkî dibêjin. Ya nûçeyê xwe bi Tirkî dibêjin ya. Ya bifikre ya. Ya Kurd hene li Ewropayê heqeten ya. Mêjî mirovan sekine ya. Kurd hene li Ewropayê bi perê xwe rojname derdixe bi Tirkî û bi Tirkî ji te re behs dike ka li Afrikayê çi qewmî ye. Ya komê trajedî trajedî. Ya heva tu bi Tirkî çima ji min re dibêjî li Afrikayê çi qewmî ye? Tiştî ku li Afrikayê qewmî ye ez ji rojnameyê Tirkan ji xwe dixwînim ya. Ya îşî rojnama te tune wan agahiya nede min nede min. Li Afrikayê li dunyayê li ser hîvê bin hîvê çi qewmî ye ez ji rojnameyên Tirkan zaten bi Tirkî dixwînim. Tu Kurdî ji min re bêje wan tiştana. Çünkü ez Kurdim. Na. Na. Piyasayekî Tirkî çêkirine tamam. Rojnamevanên Kurd ê Kurdî axêv, Kurdîzan hemî bê karmane. Rojnamevanên Tirkî axêv hemî aniha di wezîfê dane. Di rojnameya de, malpera da, televizyona da ji xwe re dixebitin. Çima? Çünkü Tirkî zanin biaxivin, Tirkî dinivîsînin, mala wan ava xwe xweş perwerde kirine. Bûne çînekî serdest, bûne sinifekî serdest çünkü klas. Klas çêkirine veya siyaseta dewleta Tirkiye bû. Tamam. Tirkî perwerde bibîne, derbasê sinifa bilind bibe. Tu Tirkî perwerde nabînî, tu yê Kurd bimînî. Yani tu yê şûma bimînî. Tu Kurdî perwerde bibînî, tu kes kar nade te. Tu betal dimînî. Tu tecrîd dibî. Vê hişmendiyê dixwazim di nava civekê de ava bikim. Ama tiştekî wisa çawa dikarî layıqê Kurdan bibînî ya? û van tişta jî bi perê Kurdan bikî. Komedî, komedî. Anha acîlen kongreyekî niştimanî çê bibe, biryarekî ciddî were girtin, li her derê dünyayê weşan bi Tirkî nayê kirin. Kurd be bi Kurdî. Xelk fehm nake. Ya tiştî ku neyê fehm kirin ma, vê dünyayê de çi nayê fehm kirin ya? Tiştî ku nehatiye femkirin êdî tune ye binêrin. Tu rojnama xwe Kurdî binivîsîne, însan dixwînin. Ya însan godar dikin. Fehm nekiribe. Google Translateê dixe ya. Tu ana Kurdî li Google Translateê xê tu çi bixwazî here binêrin bila Rêzdar Cemîl Bayîk beyanateke bide bi Kurdî. Ya
Qet Tirkiye wî çênekin. İnsanê ku mereq bike here Kurdiya wî nivîsa wî bigire li Google Translate'ê xe dîrek ji te re dike Tirkî, dîrek dike Fransî, dîrek dike İngilîzî. Herkes jî fehm dike çi gotiye. Ma çi bêjim? Rê bidin cîranên me bila werin bikevin nava zehmetiyê zimanê me guzar kin. Ev derdê me daîmî ye, xilas nabe. Serokê me Tuncer Bakırhan em binerin çi gotiye divê tekiliyên Kurd û Tirkan li ser bingeha wekeviyê bin. Aman aman, aman aman. Eger tekiliya Kurd û Tirkan li ser wekeviyê bin, anha divê rewşê de wekeviya me çêbiye min ji were got yani. Wekeviya Kurd û Tirkan de mesela bê edaletiyê de ji xwe çêbiye. Hatta ê Tirkan zêdetir biye. Mesela betalkirina mutlak ya Kongreya CHP çêbiye li cem Kurda hê çênebiye. Anha zulma li ser cem navî çi bû CHP jiya Kurda zêdetir e. Ême qayyum hat wekevî çêbû ê wan jî qayyum hat. Ême partiyê me siyasî hatin girtin ê wan jî wey CHP li ber girtinê ye. Yani ji girtinê xirabtir kirin yani. Çünkü ew ê nikaribe bikeve hilbijartina. 25 tîrmehê heta wî çaxê Kongreya xwe pêk anî anî. Pêk neanî nikare bikeve hilbijartina jî. Yani mîna ku partiya hatibe girtin. Firq nake. Perem perçe kirin. CHP partiya yekeme ana li gorî anketan. İja ji bo Rêzdar Tuncer Bakırhan mereq neke. Te wekevî xwest Tayyip Erdoğan Xwedê jê nerazî wekevî anî Tirkiye. Di navbera Kurd û Tirkan da di mesela bêedaletiyê de êdî wekevî heye. Tamam. Yani sibê du sibê însanê ku xwedî li CHP derbikevin, xwedî Özgür Özel derbikevin, esker wê bavêjin ser malê wan jî hevserokê giştî Dem Partî Tuncer Bakırhan ragihand ku divê tekiliyên Kurd û Tirkan li ser bengeha wekeviyê ji nû ve werin avakirin. Tuncer Bakırhan îro di civîna koma Dem Partiyê ya Parlamentoya Tirkiyeyê de axivî qala bu yerên CHP jî kir. Dibêje destwerdana darazê ya li CHP fikarên li ser pêvajoya aştî zêde kirine. Yani endişe zêde kiriye ji bo pêvajoya aştî. Ya faşizm li Tirkiye ana hadî hukm dike tu dibêjî pêvajo zarar dibîne. Aş çûye tu pê çemçaqûnê ketî. Ya aş çûye aş. Civak komple çûye. Kurdistan çûye. Yani pêvajoya aştî zirardır. Pêvajoya aştî zirar bibîne çi nebîne çi. Pêvajoya aştî tune ki pêvajoya Türkiye'ye bê terör heye. Mêrek rêveberên dewleta Tirkiye heta dawî teröre herî dijwar dike û paşê îştera dibêje Türkiye'ye bê terör pêvajo. Dibêje Tuncer Bakırhan doza Kurdan mijara mav, demokrasî, azadî, nûnertiya siyasî û naskirine ye. Li ser pêvajoyê jî ev peyam da ev pêvajo ne tenê pirsgirêka Kurdan e. Ne tenê çareserkirina pirsgirêka Kurdan e. Ev pêvajo di rastiyê de pêvajoya demokratîkbûna Tirkiye. Bakırhan bang li hemû civakê kir ku xwedî li pêvajoyê derbikevin û got eger em bi muxalefet civaka sivîl rêxistinên demokratîk re li vê pêvajoyê xwedî derbikevin em dikarin Tirkiyeyê bigîrin qonaxeke nû. Divê em bi xelkê Edenê, Sinop, Edirne, Qersê re li vê pêvajoyê xwedî derbikevin. Bakırhan hişyarî da ku aloziyên navxweyî wê pêvajoyê têk bibin. Em dixwazin li ser vê bingehî hişyariyekê bidin, tiştên ku diqewimin wê bibin sedema aloziyê navxweyî. Yani şerekê navxweyî li Tirkiye dikare çêbibe. Ev yek wê bandorê li pêngavên pêvajoya aştiyê jî bike. Bakırhan anî ziman ku ev yek nayê qebûl kirin, gotinên xwe wiha bidawî kirin. Ev yek ne fayde zirarê ji me re tîne. Zirarê wê bide civakê jî, bide pêvajoyê jî. Ya Rêzdar Tuncer Bakırhan. Yani tu bawer dikî ku derdê Tayyip Erdoğan ku zirarê ne de civakê hebe hema wî ye kî zirarê dibîne. Ya vana bavê xwe dikujin, vana kurê xwe dikujin, vana civakê hesab nakin.
Derdevanê îxtidarê heye. 5 salê din ji bo ser îxtidarê bimîne, çavî kesekî nabîne. Yani hakikaten ya hûn vê desthilatariyê çawa dikarin hema wisa pênasê bikin. Êrişê CHP neke wê civak zirar bibîne. Mêrik êrişê CHP dike muhalefeta xwe peran perçe dike. Muhalefet wextê perçe bû mecbûr dibe yê yekem. Selhedîn Demirtaş muhalifê herî bihêz ê Tayyip Erdogan bû. Muhalîf bû. Li dijî wî derdike lewma de hepsê de ye. Di yekî de wextê ku hindik ronahiyê dibîne ji ronahiyê tirse. Vana mirovên tariyê ne tarî. Vana dizî dikin. Diz ji tariyê hez dikin. Vana diz, vana bêbextin. İnsanê ku hinekî ronahî bigire ser serê wan dicerifin û êriş dikin. Selhedîn Demirtaş ronahî vê xist ser serê wan. Eyne girt. û millet dît. Tayyip Erdogan jî wafd hepsê. Wisa ye. Ji ber vê yekî îjab nake mirov xwe bixapîne. Yani tu ji Tayyip Erdogan demokrasî hêvî bikî mîna ku tu bixwazî ji ga şîr bidoşî. Qet ferqê wî tune yani. Rêzdar Bakirhan silava hurmetê me ji te re heye. Lê em demokrasiyê li ciyekî wisa digerin ku lê tune ye. Li deverekî şaş em demokrasî digerin. Demokrasî ne di nava me Kurda da heye, ne di nava Tirkan de heye, ne di nava Ereban de. Em şaş lê digerin. Demokrasî tune ye. Aniha hakikaten demokrasî tune ye. Nava me Kurda da ma demokrasî heye. Heye. Çawa heye? Tune. Yani dibem rastiya xwe qebûl bikin. Mantıqa civaka me rê nade ku demokrasî pêk were. Mantıqa siyaseta me ya Kurda ne müsaide ji bo demokrasiyê. Demokrasî kültûrekî ye. Di sedan sala da çêdibe. Mantalîteyekî ye. Ev mantalîte li rojheta navîn li cem Ereba, Kurda û Tirka tune ye. Ê baş e hûn ê bibêje em demokrasî nagerin em çi digerin? Aniha evveliyeta me ne demokrasî. Evveliyeta me xweseriya me ye. Serxwebûna me ye, qebûlkirina netewa Kurd e. Demokrasî tiştekî dawiyê ye. Bila Kurdistan hebe, bila wekî Ürdünê be, qet ne mesele ye. Şêx Hekîme bila Kurdistanê birêve bibe, qet ne mesele ye. Bila Kurdistan hebe, paytext hebe, ala me hebe, bila Kurdistan li netewek bî were temsîl kirin. Hema bila gencekî me derkeve bibêje ez birêve bibim, em bêjin temam hadi tu birêve bibe. Bila Nêçîrvan Barzanî birêve bibe, qet ne mesele ye. Bila Nûreddîn Demirtaş birêve bibe. Qet fiq nake. Bila Kurdistana me çêbe wekî din kî heye hûn navekî bibêjin. Navekî bibêjin ku hakikaten bi Xwedê hema bila şivanê gundê me birêve bibe. Bila Kurdistan hebe. Qet ne mesele ye. Millet bi şiklekî wê mekanîzmeyekî çêbike yani ji bo rêvebirina xwe. Li Afrikaya xwasa dewlet hene ê ku wan dewleta birêve dibin yani ji me baqiltirin ye. Na. Tayyip Erdogan. Tayyip Erdogan kî ye yani? Çend kîlo ye yani? Nizane rêve biçe, nizane xwarin bixwe. Nizane li însana binêre, nizane silav bide mirovan. Tayyip Erdogan nizane ya ev insan eger îro kare dewleta Tirkiye birêve bibe em hay dikarin Kurdistanê birêve bibin. Yani qet ne mesele ye. İjî ev camerê ku em behs dikin evê qafse qet berde Tirkiye îja tê Kurda jî birêve dibe, îja xewekê serokê Ereba jî dibîne, bi buhara Ereba re hinema şor bû, geş bû, gote serokê Ereba me jî û Ereba lê xist hemiye kir der. Yani herkes hinekî hedê xwe zanibe baş dibe yani. Merov rastiya cîranê xwe jî bizanibe baş dibe. Ji bo yevan ji beriya demokrasî hûn ne bimiran nebêjin ha. Beriya demokrasî naskirina netewaya Kurd pir mühim e. Merov bi xelkê bide qebûlkirin ku Kurd bila xwe bi xwe rêve bibin. Rast e ne rast e? Rast e. Hevan no av û hewa diguhere.
دجمنی خوازای النینو آنها لجیهانت خه عجایب روشکیه هونه بیج النینو چیه چه تبایه جیهان لبر مترسیه کی خطریه کی مزن آب و هواییه یعنی کلیما دو هره پر زیده گرنده به و یعنی پر زیده بارانده باره روشکی وسا گرانه که نتیو یک بی شیاری دایه بانگ لجیهانت که چه وایه ریخستنا کشناسیه یا جیهانه زنگلا مترسیه لیده دبیجه ihtimala rudana diyarda elninoy dinavera mehin peşmede heye. Yani meha tebaxede dibe ku heva buguhere. Berbe xarabiye vejî, berbe germbûnê vejî. Ev diyarda dibe sedema tekçûna hevsengî av û heva. Yani denge xirab dibe. Denge li seranserî cîhanê ha ne tenê rojhata navîn. Ez ji were bêjim çi gotiye binêrin. Armanc ew e were diyarkirin ka gelo diyardeye El Nino'ye dest pêkiriye yanna bersiva wî jî êrê ye germbûn li herema ekvatorê ya Okyanusa Pasîfîkê tê dîtin. Rapora me hewl dide ji bo sê mehên pêşiya me di navbera hezîran û tebaxê de hezîran, tîrmeh, tebax pêşbîniya zêdebûna vê diyardeyê bike encamê wê balkêşin. Encamên çi wan e? Binêre. El Nino ne tenê germbûnê jî di aynı demê de guherîneke mezin e di dabeşbûna ba û baranê de. Tê texmînkirin ku herêmên wekî Avustralya, beravên Afrikayê, Bakurê Brezilyayê bi zohabûnekî ciddî re rûbirû bimîne. Yani ne tenê hişkesaliye nabêjim ha. Erd wiha be baran navare îja tam berovajî li hin deverê de jî baran wê zêde bibare lehî wê rabe. Herêmên Rojhilatê Afrikayê dawiya salê wê lehiyên pir mezin rabe baranên dijwar çê bibin. Bigiştî El Nino baweyekî demkî be jî dibe sedema germbûna cîhanê. Ev di sala 2023 de jî çêbû bi taybetî sala piştî El Nino germahî wê pir zêde bibe. Mesela sala 2024 bûbû yek ji salên herî germ ê dîroka mirovahiyê. Netewiyek bir eşkere dike ku tekane rêya rûbirûbûna vê metirsiyê kêmkirina bikaranîna sotemeniyê welhasıl tiştî wisa. Yani El Nino dibe diyardeyekî ab û hewayê ji ku derê tê El Nino? Ji were bêjim binêrin. Rûyê Okyanusa Pasîfîkê ya Ekvatorê ava wî germ dibe. Tamam? Yani germahiya deryayê bandor li pergalên ab û hewayê a seranserê cîhanê dike. El Nino ava rûyê Okyanusa Pasîfîkê germ e. Wextê ku germ bû denge xira dibe. Mesela di vê çarçovê de vê jî were bêjim di vê çarçovê de çi bîye çavdêriya Iraqê ya kesk şiyariyeke mezin dide dibêje ava Iraqê aniha bi tu awayî ji bo bikaranînê ne baş e. Ji bo vexwarinê ne baş e, ji bo şûştina fereqan hatta ji bo şûştina cilan jî tiştekî pir qirêj e pîs e. Ava li temamê Iraqê hevanna. Li gorî daxuyaniyê sedema wê jî ew e rojane 5 milyon metreküp ji ava kanalizasyonê rast bê ku were paxişkirin parzûnkirin di nava çem û çavkaniyên avê tê rijan. Ya ava kanalizasyona pîs dirijîne nava ava vexwarinê ê wisa ne. Cîranê me wisa ne. Dije de were ji nav derkeve. De were vana tu demokrat bî çi nebî çi. Divê mixabin welatê vê ava qirêj dibêje milletê Iraqê vê ava qirêj ji bo vexwarinê, ji bo karê malê, avdana zeviyan, xwedîkirina masiyan bikartînin. Ev ava qirêj dibe sedema zêdebûna nexweşiyên giran di nava welatiyan de. Çavdêriyê rexne li berpirsiyarên vê karesata cîngehê kirin. Berpirsiyar kîne êdî em nizanin kîne. Dibêje hûn çi dikin bikin acîlen
van avan pak bikin, bağış bikin, barzun bikin, nçı bikin ama anha ba aval Irak'ı meru net kare kinci xabşu, net kare fraka bişu, net kare vexwe. Yani bakteri de heye. Nûçiya ku doh min weke doh bû îro bû doh bû min ji were pêşkêş kir derziya li hember kanserê ez wî jî ji were bixwînim çünkü pir kêfa min jê re hat ji bo gelek hevalê me dibe nûçiyekê mizgîniyê hevalno hevalê ku godar nekirine di encama tecrübeyên klînîkî yê navnetewî de dermanekî nû yê bi navê amivantamab hatiye dîtin ev derman tümürê wan nexweşên penceşêrê yani yê kanserê ku bersiv nedane dermanên din bi les biçûk dike heta bi temamî ji holê radike. Di şerê li dijî kanserê de ev gavekî şoreşkerî ye li 11 welatan lêkolînên berfireh hatiye kirin. Di van lêkolînan de hatiye dîtin ku derziya nû ya kanserê ya sêalî li ser nexweşên giran encamên pir baş ê mucizevî dane. Tîmûra 15 nexweşan bi temamî heliya ye. Kansera serî, kansera stû li cîhanê di rêza şeşemîn de ye gelekî belav dibe. Li ser sed û du nexweşên vê penceşêrê tecrübe hatiye kirin. Ji sedî çilê nexweşan bersiveke pozîtîf dane, erênî dane yani hatine derman kirin. Ev nexweş yani baş bûne yani di vê manê de. Ev nexweş li hember kemoterapî, radyoterapî berxwedêr bûn. Tümorên 28 nexweşan bawekî berbiçav biçûk bûne. Ev ji sed û du kesan ji were dibêjim. Sed û du kesan tecrübe çêbiye. 28 nexweşan kansera wan biçûk biye. 15 nexweş bi temamî sax bûne. Kanserê wan helyane wenda bûne. Pisporan ev guherîna ku tenê di nava çend hefteyan de çêbiye wekî mucize bi nav dikin. Ev nûye yani ha. Johnson Johnson'ê derxistiye şirketa wana meşhur ya Amerîkî şirketa Johnson Johnson'ê lê sporê ku tê de dixebitin İngilîzin ji qadên cudayî navnetîwî hatine yani proteîna bi navê EGFR ku tîmûran mezin dike wana ji xwe re dike hedef ev derzî sê aliyên derzî hene pir muhîm in. Yek pêşketinê radwestîne pêşketina kanserê ya duyem rêya revê a kanserê digire ya din jî pergala parastinê xurt dike yani bedena te dikare xwe biparêze li hember biya ew muhîm e. İjê ew proteîna ku kanserê belav dike mezin dike jî re dibêjin EGFR bi rêya vê derzî tê kuştin. Yani spor dibêje em şaşman e. Heta niha me ew qas îlac bikaraniye me ceribandiye me tu car tiştekî wisa mucizevî nedîtiye. Derzî mi şaşnivîsiye? Ha derzî. Zanî çima min şaşnivîsiye? Çünkü di klavyemde de klavye Fransî ye Z û Y ez wextê dikim Kurdî cîwan diguhere. Baş e. Klavye Kurdî tune ye. Ya ew jî problem e mesela. Fabrîqê me hebiyana, klavyê me hebiyana, kompîterê me hemî Kurdî bana çi qas xweş dibû. Tune em çi bikin ha? Tune. Bavê min hûn Kurd in ha. Em Kurd in. Xatirê we silav rêzê vanno.